Helbet kes bê kar dibe bê keyan û hebûn. Ji ber ku kar girîngiyê dide mirov û wekû handanekê dide ku bibe kesekî bêhtir bi sûd û xwedanberhem di civakê de, bi taybet karê jinê. Ji ber ku jin beşek sereke ji civakê ye û wê yekê derbas dike ku dibe pêkhateya herî giring di civakê de. Tu kes nikare guhertina rola jinê di civakê de di çend salên borî de paşguh bike. Jina ku karê wê tenê di sînorê malê de bû, niha piştî çend salên dirêj ji çalakiya wê û rûbirûbûna hizr û ramanên ku karînên wê sînordar dikir, karî ku di hemû babetên jiyanê de xwe beşdar bike. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê rêjeyek mezin ji jinan tevlî karên cuda cuda bûne. Kuafêra bi navê Berîhan ku ew xwe xelka Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye, ev çar salên wê ye xwedan projeyek piçûk an ku salonekê ye li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û her sal bi helmetên alîkariyê li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên cuda cuda radibe û her carekî bêhtir ji 2000 keç ciwan dike hem wekû alîkariyê û hem da ku kêfxweşiyê bixe di nava dilên wan keçên penaber de. Û heta ez dikanim yanî mizdaqiyê di salonê xwe de bikim ina şixul pak bê ina ne însanekî meselen ez bûnekî îstixlalî bikim na bilakis ina ez li ina ji vî şixulî hez dikim ez dixwazim şixulkî pak bikim ji xwe ji nefsê xwe re. Paş ina ez bêlim xelk bi min va were girêdan ina wextê şixulî te pak bê tu ji tiştekî hez dikî tu bigînî şixulî te pak bê xelkê bi xwe bi te va were girêdan. Bû ew îstixlalkirinê ew tiştî min şixulê cem alemê hiştine ina min dî ke ez bimama yimkin ez kê jî werim îstixlalkirin wekî xêrê xwe fe min got na milo ê min bê çiqas ez rehet bibim û çiqas meselen ez nikanibim xewkim ew ez bêşim bes ez zanim ê min e. Ne kes min îstixlal dike û ne ez destî xwe li ber kesî vedikim ez xwe mihtacî kesî bikim. Jina bi navê Cîhan jî xelka Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye, ev pênc salên wê ye kar dike. Dibêje ku wê kar hilbijartiye da ku alîkariya hevjînê xwe bike û mil bi mil pê re raweste. Lê tevî erkê wê yê zehmet wekû dayik, lê dikare birêkxistin wekheviyê bixe di navbera kar û erkê xwe de. Şexsek teneke di malê de bişexile nikane meîşet bike wê malê û îşê xorta gelekî kêm e. Hemû ê jinan e. Ti darê ku dibê keç lazim in, keç lazim in. Xedîca Nayif ev deh salên wê ye karê dirûtinê dike di mala xwe de û dibêje ji ber xerîbiya wan ji welatê wan û rewşa penaberiyê ya zehmet her wiha kêmbûna derfetên kar ji hevjînê wê re Wî karî dike û dibêje ku karê wê yê dirûtinê di hundirûyê mala xwe de hem debara jiyana xwe dike û hem wê diparêze ji îstixlalkirinê. Karê xeyatiyê. Teqrîben ev deh sal ez vî karê xeyatiyê dikim û û ev çend sal em heft sal jî ez hatim Kurdistanê ji xwe ez hatim jî ez vî karî dikim li Kurdistanê. Min kêfa min ji vî karî re tê, ev karê hanê ji ber me re di mala xwe de yê, karê malê ji pîrekê re gelekî baş e. Wek ana berî ana me got pîrekê me derdikevin ji derve keçikê me gelekî îstixlal dibin, tiştexalî gelek tişta yanî nefsiya wan dişike. Û karê malê yanî ji pîrekê ez hisim gelekî baş e. Çiqasî pîrek keçik bi di malê de ji xwe re kar bibînin, kar bikin gelekî baş e wela yanî. Yanî ez jî kewek û ev pîrekê got mal di kar dikin, ez misaeda mala xwe dikim, zilamê min furseta kar gelkî jêr kêm e, ev sê çar salî li vir e, ev e di kar dest nakeve. Ez li vê derê yanî aîla xwe ez elhemdulillah erê kar kêm jî bes elhemdulillah baş e. Keça bi navê Cîlan jî ku ew xwe xelka Qamişlo ye û warê ciwankariyê de kar dike û dibêje tevî ku pêwîstiya malbatê bi kar nebe lê kar giringiyê ji jinê re durist dike û gelek kar jî hene bê jin nabe û civak bi karê jinê pêş dikeve. Ev salekî min ez li Kurdistanê kar dikim. Îşê min tecmîl e bi xwe yanî extension û pedîkûr û manîkûr û tiştê wilo ne. Teban ez kar dikim heta ku malbata min ne bi hewce bê jî bes divê yanî keç bişuxile dinyayê bibînê. Hinek hene dibêjin ino divê keç neşuxile, divê jin neşuxilin eyb e û tiştê wilo. Ne bileks ê min dibînim meselen keç ku bi qasî xwe bê û ji xwe wasiq bê di vî mujtemeyê me de bileks her tişt cêre ino Divê em kar bikin. Necbîr çîroka wê wek çîroka bi hezaran ji xwendekarên ku bi vîneka bihêz xwendina xwe bi serkeftin li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê berdewam dikir û piştre derfeta kar di kampaniyek taybet de li Kurdistanê bi dest xistiye. Ez niha şerîkekî mezin de dişuxilim teqrîben 85 marketê we iqlîmê Kurdistan de hene. Yanî hêwabûna we heta bê 1000 market. Taban qismê maliyê de me nefsê îxtisasê xwe dişuxilim maliyê de. Taban şuxulîş yanî em em jî ez jî karim weke adî yanî weke keçikên adî mesela malê de rûnim ew kim bes şuxul gelekî muhim e binisbe min re. Eqelle şî eqelle şî yanî ez xwe pêş dikim. Jina bi navê Emel ji navê xwe ku bi wateya hêvî tê gelek geşbînî bi dest xistiye û dibêje armanc ji kar ne tenê darayî ye lê hestê bi xwebaweriyê li ba jinan durist dike, serbarî ku civakê bilind û bihêz dike û niha bi kar ne xwebexiş di hejmarek rêxistinan de dike. Min ji xwe re mekîna kanî. Teban min ji taba xwe kirî ew mekîna xiyata. Şixulê heft heşt sala min dirûtin kir. Me dirûtin kir rastî min gelek encazat ser kirin. Me musaeda xwe kir, musaeda ehlê xwe kir. Min tişt heqiqandin li ser. Min ji xwe re musteqbelek wilo çî kir. Dawiyê çûm şehada temrîd ji xwe re derxist di ber dirûtinê re û fetrakê çûm temrîd yanî fetrak besît teban. Heft rîwayet min nivîsandiye. Û heşt a heşta jî kê tedî ez tê hîn nivisînim ana halîyen. Muhima jinê gelekî giran e yanî tu dibîni bes şixulê îşê malê tenê yanî muhimak şaq û ew tenê yanî tiştekî gelekî giring û muhim yanî terbiya zaroka feçilo yanî gawa her derkev îş bike û çî bike yanî mihtacî demê gelekî zilam. Jin hevbeşa hevjînê xwe ye di avakirina pêşerojê de. Ji dirêjahiya dîrokê ve jin kesayetiya xwe di gelek babetên jiyanê de bêhtir bihêz kiriye û kariye xwe bigihêne ber asoyên gelekî berfereh û hewldanên wê berdewam in da ku wekheviyekê têxe di navbera erkê xwe wekû dayik, wekû hevjîn, wekû keç her wiha di navbera karê xwe wekû karker, wekû karmend. Bahar Ednan, Hewlêr.